Prensîpa 33, Dilsozî û piştgiriya hev. Divê rêberên giyanî piştgirî bidin hevkarên xwe yên di wezaretê de, nemaze dema ku ew ji hêla bêbaweran ya têne rexnekirin. Ev prensîp bi rastî li pey tiştê ku Pawlos li vir di dawiya nameya xwe de dibêje. Bêguman, mîna hemî prensîpan, em dibînin ku ew di beşên din yên Peymana Nû û li seranserê mizgîniyê de têne piştgirîkirin û piştrastkirin û Pawlos ev prensîp bi rengekî pir bêhempa û ji ber sedemekî pir taybetî spand. Em bi tiştên ku wî di nameya yekemîn a Korintî de beşa 16 ayetên 15 heya 18 de nivîsî dest pê dikin, ew dibêje, Birano, ew gazî we dikim, hûn dizanên ku mala Stîfan Fêkiyên pêşiyên axayên yên ku xwe ji bo xizmeta pîrozan amade kiriye. Fikra paşxaneyê erdîngarî ji ber ku wekî ku me diyar kir, wî got ku ew fêkiyên pêşiyên yên axayiyê bû. Ev di çi watayê? Neşêxiya me ya dêrên li Makdonyayê binihêrin, Filîppî, Selanîkî û Periya û di wê de her wiha dêrên aşayinan Li em bala xwe didine li Atîna yek ji dêra Axayiyê, Korintî derekê Axayiyan e. Civînek din jî heye bi navê Kenxeriya ku li ser vê nexweşiyê nayê nîşandin. Tiştî ku Pawlos li vir ji Korintiyan re dibêje, hûn ji mala Stîfan dizanin ku ew fêkiyên Axayiyan ên pêşî bûn û xwe ji bo xizmetan pîrozan amade kirin. Ger ew fêkiyên pêşîn yên axayiyê bûn, ev tê çi watayê? Dibe ku ev tê vê watayê ku ew di destpêkê de li Atayînê dijiyan. Bala xwe bidine, ew di vê klîpê de behsa xaniyekê dike, xaniyekê mezin di cîhana Peymana Nû de. Dema ku dibêje mal, ne tê wataya dê û bav û zarok, lê ji dê û. Û bavên wan, zarokên wan, hêvjînên wan û nêviyên wan malbatên mezin. Her wiha kolê ji beşekî ji vê malê bûn. Dema ku wan Mesîh qebûl kir, kolêyan jî Mesîh qebûl kir, Pawlos got ku eger ew Mesîh qebûl bikin, wan wekî xwişk û birayên di Mesîh de bigirin. Ev xaniyek e ku bi îhtîmalekî mezin beriya Mesîh li Atînayê destpêka Axayayê bû û piştî wê ji dibê ku tevahiya xanî koçî Korintî tê kir. Ji ber vê yekê bi îhtîmalekî mezin ew wekî xerîb hatine hesibandin. Yanî dibê ku ew di destpêkê de li Korintî pir germ nehatibûn Pêşwazî kirin. Ew malbatek jî hû bû, em dikarin bifikirin ku miletên li Korintî ne pir bêxer hatin, hûn lê Pawlos dibêje ku ew mînakekî ecîb in. Ger em li nexseyê binefirin em li hember Atînayê li milê rastê bibinin, ew dibînin ku Pawlos dema ku name ji Korintî re nivîsî li ku dêrê bû. Ew li ku bû? Li Efesê, Wî ev name ji Korintî re nivîsî. Di vê peyamê de ew dibêje, Ez dixwazim ku hûn bala xwe bidine vê malê. Ev vedigerê li ser nivîsarê ji bo ku hûn ji teslîmî yên wiha bibin wek mala Stîfan, lê ew navên din tîne ziman, ji bo ku hûn ji serî li van û her kesê ku bi wan re kar dike û dixebitî yanî Vê ayetê bandor li bawermendan kir. Sê, Hingî ez ê bi hatina Stîfan, Fortunatos û Achaîkos ça dibim gava ku ez vê nameyê ji we re dinivîsim, ev zilam niha bi min re ne û ew dibêje, gava ew vegerin ez dixwazim ku hûn wan rûmet bikin ji ber kêmasiya we van kesan ew telafî kirine. Bifikirin ku hûn yek ji wan kesan bûne, Hesabê her tiştî ku li Korintî qewimî hat dayîn. Hûn ê vegerin Korintî û beşdarî xwendina wan a vê namayî bibin. Bersîva fîzîkî ya Korintî ji wan zilamên ku tenê jêrbandin çi bû? Di vê rengî hîn kesan li mijarê dinêrin. Ti jî vê Pawlos ra çi got? Wî ji me re got, Pawlos li ber vegerina van mirovan vedikir. Ew jî dibêje ku ew xizmetkarên hêja ne. Gava ku wan rihê min û rihê te rihet bikin û hinê wiha bizanibin. Di vê beşê de prensîpek ecîb ev e ku rêberên giyanî divê piştgirîkê bidin hevkarên xwe yên di wezaretê de nemazê dema ku em ji hêla bawermendên nemir ve tên rexnekirin. Em dibînin ku ev prensîp çawa ji serpêhatiya van her sê mirovan û bi taybetî ji mala Stîfan tê. Pawlos nameya xwe bi gotinekî ku ji Korîntiyan re pir dilşan kir qeldand. Wî got, Kerema Xudan Îsa Mesîh bi we re be. Ma ev kerema Xwedê ya rizkariyê ye? Ma ev kerema Xwedê ya rizgarkirinê ye? Erê, ma ew kerem e ku jiyanekî fêrî me dike, kerema Xwedê teqwe. Erê, lê em di jiyanek xwe di Xwedê de dodmar û nehezî ne. Îsa Mesîh bi we re ye. Evîna min di Mesîh Îsa di bi we hemûan re ye. Emîn. Tiştê ecîb ev e ku Pawlos li ser tiştên pir dijwar ji Korintî re nivîsî. Li wî dixwest ku ew ji zanîbûn ku evîna dijwar bi gelemperî ceribandinekî rastîn a xeme maya rastîn a ji bo hevdû ye. Evîna dijwar ne hesan e. Bi taybetî di rûbirkirbûna yekî bi gunehê xwe re ger hûn rêberên û hewce ne ku bi rûbirbûnê bikin, dibe ku ev evîna dijwar bi redkirinê were pêşwazîkirin. Lê hûn peywîra xwe dikin ji ber ku hûn ji kesê li pêşberî xwe hez dikin. Evîna dijwar ne hesan e, lê ceribandinekî evîna rastîn e. Ev hezkirina ku Pawlos ji gelê Korintî re nîşan da. Rêberan di encamê de pirsek me ya dawî heye. Em dikarin çawa Pawlos ji xwe re bikin neyîmûnê di cesaretkirina rêberên giyanî yên hevkarên xwe de? Ew vê yekê heq dikin lê ew jî hewceyê me ne ew hewceyê cesaretê me ne. Li vir dilsoziya hev heye, piştgirî û teşwîq.